Şingal ne mijareka navxwe ye yan bijin ya Iraqê ye tenê li Iraqê behsa Şingalê û asayîbûna rewşa Şingalê tê kirin. Ev mijareka nêvdewletî ye. Di seredana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bo Amerîka digel rayedarên Amerîka behsî vê mijarê hatiye kirin ku Serokwezîran daxwaz kiriye Amerîka rol hebîtin di cîbicîkirina wê rêkefnameya di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê hatiye wajokirin derbarê asayîkirina Şingalê. Herwiha çûna Serokwezîrên Iraqê bo Amerîka bi heman awayî û duhî jî şanda Amerîka dema seredana Lalişê kirî digel Mîrê Êzidiyan, karbidestên Êzidiyan behsa vê yekê kir ku divêtin rewşa Şingalê asayî bibe, ev rêkefname bê cêbecêkirin, qaymiqamê nû yê Şingalê dest bi kar be. Derbareyê vê mijarê taybet rolê civata parêzgeha Neynewa ku ev çend meh in dest bi kar be heya niha kariye çi biketin ji bo vê çendê aware vegerin, rewşa Şingalê asayî bin. Gotûbêjekê digel birêz Şemal Cemal Şeşo, Endamê Civata Parêzgeha Neynewa ji Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan ku li stûdiyên me li Duhokê dê digel me dabêtin berê Şeşo tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Yanî ev çend meh in weke Civata Parêzgeha Neynewa dest bi kar bûyîne we heya niha kariye çi bikin ji bo dirustkirina fişaran bo cibicikirina wê rêkefnameyê, asayîkirina rewşa Şingalê, dest bi karbûna qaymiqamê Şingalê? Belê. Belê spas ji vê derfeta we dayî ma kam kariban behsa wed'ê Şingalê û xelkê me awara û her wihanê wed'ê mintaqê bi taybetî jî em wekû meclis mihafeza bi rastî jî em li wê derê ne em dê piştevan bin kam karibin xedemata ji xelkê xwe re li wê derê biwefirîn, em kariban emniyetika baş, em kariban tewîda wan bi şiklekî dirustî bête danan, heta kariban vegerin ser cîwarê xwe. Wekû meclis mihafeza, meclis mihafeza lijnik pêk aniye ke kariban ew sîviyê wan mireşihê danîna qaymeqaym re îstilam bikin û kariban qaymeqaymekî destnîşan bikin li Şingalê. Belê. Baş e. Ji bilî fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan fraksiyonên din yên nava encûmenê Parêzgeha Neynewa, Meclis Mihafiza Neynewa, ta çend hemaheng û hevkar in digel we ji bo vê çendê ku qaymiqamê nû dest bi kar be, rewş asayî bibe, awareyên Şingalê êdî vegerin çûn biryareka hikûmeta Iraqê heye ku sîhê meha heft îtir dawî deme jivan e ji bo vê çendê kemp tên daxistin. Belê. Bi rastî jî biryarê hikûmeta Bexdayê ev rojî ne cara berî ye û cara didoyê sêyê jî heta van biryara bide ke xelkê me vegerê ser cih warê xwe. Bes li dîv wan biryarê wan me diviya berî ke hatibane Şingal û wed'ê xelkê li wê derê dîban û wed'ê minteqê û Şingal û xedematê li wê derê û keş nahiya avê û kehrebê û Medarisa û ê sihî bibêne û paşî van biryara bide û karibê xelkê me vegerin ser cih warê xwe. Her wextî jî wan xedemat tewfîr kirin û emn û îstiqrareke bi şilkî duristî û ka ev ev qesfa ser xelkê me de wê dir tê qesifkirin û kuştina wan xelkê me ê di wê dirê jî karibin bisekinînin û emniyeteka baş tewfîr bikin. Wî wextî xelkê me ez behwer dikeme karibê vegerihê bê gotin û bê biryarê di hikûmeta Bexdayê. Şêweyekê giştî civata parêzgeha Neynewa yanî bi serok ve bi cêgir ve bi hemî endamên wê ve alîkar in, musaid in ji bo vê çendê rewşa Şingalê asayî bibe yan alîkar bin bo danana qaymiqamekê nû? Bi xwedê wan ew lijne pêk anî û ez bi xwe li wê lijnê de bûm ji ber danîna qaymaqayim. Bi rastî min dît danîna qaymaqayim bi zehmet e bi meclis çê bibê û li mihafazê de ev mesele safî bibe ji ber ew îtîfaqî heye nêva hikûmeta Herêma Kurdistanê de û hikûmeta Bexdayê de li dîv wan binûdê di wê îtîfaqiyê de de Hikûmeta Bexdayê karê danîna qayim çêbike, ne ne meclis mihafaza, bi zehmet e bi rastî jî û razîbûna xelkê me geleka muhim e. Qaymeqam di nava civata parêzgeha Neynewa bê hilbijartin ev tiştekî yasayî û qanûnî ye. Mebesta we ye yanî destekê derekî heye ji derveyî civatê karîgerî, bandorî heye bo vê yekê ku qaymeqam nehê danîn? Bi rastî jî ew lijne hatî danîn bi tir edîba temtîla partî tê de heba. Em wekû di doş kutla me tê de hebûn, ez û Doktor Se'dûn jî bûn. Ez min xwe jê kêşaye ji vê lijnê, belê bes kutlê li dê mana û min dît bi zehmeta ka qaymaqayim bête danîn û raya min tê de hebê û ey wicûda min tê de hebê ji ber wê kê jî min xwe sehebande. Çima te xwe seheband? Danîna qaymaqayim dîba biryara Ji belê sehebandina me ew bû ka min dît ey qerara min tê de nîne û temsîla xelkê me û ev rosê parlemaniyê me wan dengê xelkê me bi tir bû hatîne çûne parleman û dîba ev ro bedêla sêş kutla heşt li wê lijnê de banê dîba bi tiriya wê jî sêş ji lijna me banê damakarî ba çilkî tewafiqî em qaymeqamê xwe destnîşan bikin û bête karkirin li Şingalê. Baş e. Ev çend meh in hîn dest bi kar bûyne weke civata parêzgeha Neynewa. Heya niha we kariye çi bikin ji bo Şingalê, pêşkêşkirina xizmetguzariyan taybet, çavdêriya wan xizmetguzariyên ku ji aliyê hikûmetê têne encamdan? Belê, ev rastî ev ji meha ev teqrîben du meha ez ez bi xwe çûme wê derê. Ev rastî heta niha li Şingalê wekû ser erdil waqe çi pêngavî bi duristî ji aliyê hikûmetê ve nehatîne kirin xêr axeftinê û me diviya em tiştekî karibin li wê derê bikin ka xelkê me karibê vegere cih warê xwe bes heta roja ev rojî hikûmet Ev karê xwe cidî li aliyê Şingalê û xelkê Şingalê re nebûye. Çûn nekiriye serastê parêzgarê Mûsilê we gazî parêzgar nekiriye we seredan nekiriye çima hin xizmetguzariyan li Şingalê cibicih nakin ji bo vê yekê ku yek ji bihaneya awareyan nevegeriyane ser mal û milkê xwe halê xwe nebûna xizmetguzariyan e. Bi rastî evro Şingal wed'ekî î bi zehmet e ka li destê dewletê di xaric de ye ka Îran û heke Tirkiye û heke Heşd û Iraq û bi gelek destê de hene û bi zehmet e wed'ê Şingal û melefê Şingal ne li destê mihafid û meclis mihafeda de ye heta evro safî bibe û bi wan em karibin tiştekî biqedimîn evro nêva Bexdayê û hikûmeta herêmê û Heke xarîciya Amerîkî çixik dext li dext li hikûmeta Bexdayê kiriba, ew îtîfaqî bi şiklekî duristî hatiba cêbecêkirin. Ez li wê bahwerê de me ka niha wed'ê Şingal ne ev wed'e bû û ev quwetê di wê derê jî bi rastî hikûmeta Bexdayê Şingal kire minteqeka eskerî. Em ne li mihtacî hevçe quwetan e û van dibaba û medfea û ev hikûmet û ev quwet him li wê derê bin. Me quwetek bi tenê divê ew jî şirta îtîhadiyê be li wê derê bê karibê xizmeta xelkê me bike û emniyetê biparêzê. Zor baş e. Duhî şandeka Emrîkî bi serokatiya birîkara Wezîrê Derve yê Emrîka li cem Mîrê Êzidiyan bû, gotûbêj kirin li ser rewşa Şingalê. Yanî ev piştgirîdana Emrîka ji bo rewşa Şingalê asayîbûna wê heya çend hêzek e ji bo we weke civatê ku bikarbin fişaran, givaşan dirust bikin ku rewşa Şingalê asayî be, ev rêkefnameye bê cêbecêkirin ku di navbera Herêm û Iraqê de heye. Belê rast e. Xarîciya Amerîkî hatibû Lalişê jî bes medvîba xarîciya Amerîkî û weke dewletê Ewropî wê dextê li hikûmeta Bexdayê bikin ke melefê Şingalê bi şiklekî duristî bête çareserkirin û wan karîba bêne Şingalê bedêla bêne Laliş û bêne vê derê bêne serdana Şingal bikin û wed'ê Şingalê li wê derê bibînin û xelkê me li wê derê bibînin wan xedematê ke evro li wê derê nîne wan xedemata bibînin wê dextê li hikûmetê bikin kariban wê îtîfaqiyê wê wan xedemata û tewîdatê xelkê me bi şiklekî duristî û wan bêdenê te heta kariban vegerin cih warê xwe. Zor baş e. Berêz Cemal Şeşo, endamê Civata Parêzgeha Neynawa ji Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li stûdiyê me li Duhokê digel me wî gelekî spasîn here bin.